Sîper maye xewnê kurd ziman Naşikê û danayê to bê zeman Naşikê û danayê to bê zeman Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin rengê zor û şoreşê Sêr dikin xwînadiyan me darijan Sêr dikin xwînadiyan me darijan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Em xortin Medya û keywît revîn Dîniman û qadiman her niştiman Dîniman û qadiman Kurd û Kurdistan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Lawê Kurd ra Bûye ser pê wek şîran Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan Ba bi xwîne şîn dikin tacê cîhan Kes nebe kurdin mirin Kes nebe kurdin mirin Kurd jîn dibin Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Jîn dibe xeta kevê ala Kurdan Xortên tev hazır û amade ne Can feda ne can feda her can feda Can feda ne can feda her can feda. Temaşevanên Peyv TV rêber hebûn bi we re ye di bernameya zanyar de bi navê xwe û Yekîtiya Giştî ya Nivîskar û Rojnamevanên Kurd li Sûrî û bi navê hevkarê xwe nivîskar Ebdulbaqî Huseynî em bixêrhatina we dikin. Mîvanê xeleka me îro şêwirdarê Kurdistanî di warê tenduristiya derûnî birêz Salih Omar. Ew jî li kêlek taybetiya xwe wek nivîskar û wek lêkolerekî akademîsyen di warê zanista derûniya civakî xebatek wî berçav heye di warê derûniyê de. Danerê pirtûka Nehêneyên Cîhana Mêr, rênasa giştî ji bo têgihiştina derûniya mêr. Vê xelekê em ê li gel wî li ser qonaxên jiyana wî ya derûnî, a ramanî, her wiha yê kar em ê berfereh li ser gotûbêj bikin. Em ê tîkevin di derbarên pirsên xwe yê ku em ê li gel wî parve bikin, qonaxên jiyana wî ji ber ku ew wek mirovekî zanyar jiyana wî, xebata wî dagirtî ezmûn in, serborî ne, her wiha destkeftî ne. Biriyên bersivên wî em ê bêhtir wî nas bikin, kesayeta wî ji nêzik ve nas bikin. Mirovekî ji rehniyê hez nake, ji jiyana beramber pêş kemîreyê hez nake. Lê min bi rengekî ji rengan wî nêzik kir ta ku bibe mîvanê vê xelek. Ji ber ku di baweriya min de mirovê hanî xwedî serborî, xwedî ezmûn, mirovê çalak divê bê naskirin ji bo civak û her wiha nifşê nû bêtir wî nas bikin û ji ezmûnî wî sûdê wergirin. Ez gelek kêfxweş bûm bi dîtina te mamosta Salih Omar, tu bi xêr hatî. Gelek spasiya te dikim ji bo vê derfetê, spasiya temaşanê hêja dikim. Rastî weke te kerem kirî ez xwe dûrî rehnikê me ez dixwazim li her we her miştixûl bim jiyana xwe bi nivîskariyê û bi xwendinê û tiştê tesîra nefsî û fikrî û ege ji bo eqlê însanî bê daîma weke dibêjê ji cîhanê de xwe însana ava bikê şindirû ve da însan xwe ji derve jî ava bikê jiyana xwe jî welatê xwe ava bikê. Belê mamosta. Em ê pêşî vê pirsê ji te bikin. Çima te zanista derûniya civakî hilbijart? Çima te xwest tu tî de taybetmend bî? Çima te vê biryarê da tu têkevî vê zanistê, vê zanista berfireh? Belê. Ji çûçkayî ve mesela min dêhna xwe da însana, da gotinê wa, da herekatê wa. Çima dema însan tiştek meselen însanekî weke dibêjê sebra wî hebe, însanekî gelekî fikrê wî tê şolandin, ji nişt ve ew însana weke dibêjê dikeve Alîkî di dwarekê de ku nema dikarê xwendina xwe bike, nema dikarê meselen kêfa xwe jiyana xwe bike. Min daîmen pirsiyar ji xwe dikir sebeb çi ye, ji bo çi ye? Yanî û heta kesê ku li dora min jî gelek jê dihatin meselen dilê xwe ji min divekirin, min daîmen weke dibêjê min hilûlê ji ware didanîn ji bo jiyana we û meşakilê we. Min xwe meyzand, min zanîbû ino ez berê min nakeve ti warî de ji xêra ino ez texesusê bikim di aliyê ilmê nefs de. Diraseta eqlê însan û fikrê wî û nefsa wî û jiyana wî. Belê. Ez bi xêrhatina mîvanan dikim, hin mîvanên me me dişopînin. Mamosta helbestvanê hêja Hafîz Abdurehman gel me ye jî me dişopîne. Herwiha helbestvan û rexnegir Îbrahîm Yûsif û bavê Zoya bi xêr hatin hemî û herwiha nivîskar Fedwa Hisên jî me dişopîne. Em xêrhatina we dikin hêjano û em kêfxweş in ku hûn gel me ne niha. Di navbera 2021 û 2022 di wê demê tu mijûl bûyî lê mijûliya te bi peywendiyên li gel zangoyên Misrî li Misrê. Helbette gelek gelek doktorên yan serokê kulliyata ra te dayî standî peywendiyê kirî. Çi perwerdeyê ji dest te wergirtin? Tu dikarî ji me re behsa vê yekê bi hûrbinî bikî, bi hûrgilî. Belê. Li vê de li Almanya min kes di sê profesorê Camîeyê Bielefeld vê de nas kirin. Li rûniştina li wê civatê gotina min got tu nivîskarî te gelekî xebat kirî li çend welatê cîhanê bi gelekê kesê penaber re û gelekî te ders û muhadara mesela te dane nivîskariya te tiştê te hene. Em dixwazin tu raya xwe bi sîstema telîmî ya Almanî bidê. Ew kese Doktor Bend çûbû aliyê dewletê Skandinavî jî weke dibêjê da sîstema dewletê Skandinavî nas kê. Gelekî weke dibêjê yanî Wezareta Telîm ya Almanî jî biryar dida li ino em gelekî paş ketine ev dema telîm. Di wê dê de mesela min biryara xwe da, min raya xwe da, min dîrasat û ebhasê xwe çêkirin. Çendek mamosteyê cem'a Eyn Şems ya Qahîra li Misrê û dewletê dîtir jî dewletê erebî yê Ewropî hin ji Amerîka, Kanada mesela min gelek ji wan nas dikirin. Gelek berî hingî weke mesela ta dewre û muhaderê ku min dan ka mamosteyê cîhanî ke muderib duwelî ke aliyê warê mesela siha nefsî, tedrîbatê eqlî Çawa em zaroka fêr bikin dûrî tiştê rûtînî meselen çawa em xwe melûmata hafiz bikin çawa em bikaribin uslûbekê bikine medresa de dûrî tiştekî meselen ev tiştê ku me wergirtî. Ji vê rêyê ve min ew kese nas kirin ji rojekê ji roja weke dibêje ew Serokê weke bê reîs Rabîta Ulema El Mufekirîn El Ereb dawa ji mir şiyand got ez weke dibêje pênc şeş emîdê kuliyata hene ez bikarim weke dibêje semînarekê ji ware çêbikim li gor tişta min li Almanya teqdîm bikirî teqdîm kirî li wir jî ez teqdîm bikim û di vê derê de weke dibêje ev deriyê ji min re vebû û min teqrîben şeş heyva mamosteyê zankowan min fêr kirin çawa danostandinê bikin telebê xwe re meselen çawa bernamecê telîmî bi xwe pêş bixin. Gelek cara jî meselen pirsyar dihatin meselen çawa însan xwendina xwe qewet bike. Dêhna xwendinê de gelek jî hene fikrê wan miştixûl e. Yanî weke dibêjê meşakilê nefsî hene, meşakilê. heyatê yê jiyanê hene, yê atifî hene, yê di nav malbatê de hene. Nahêle însan pêş bikeve. Eger madiyet bê, eger çi bê hemû peywendî weke dibêjê legel pêk wa girêdayîne. Û destpêka min pê re bi ev tişte bû. Wî deme tecemuek çêkir. Weke dibêjê ajans ew wekaleke duwelî bû, erebî bû. Û jê pê de gelek wezîr tê de bûn, gelek sefîrê dewletê erebî ecnebî tê de bûn, gelek mamosteyê zankoa tê de bûn, muxtere xwe tê de bûn. Gelek jê min ew deribandin çawa xwe pêş bixin, çawa jiyana xwe xweş bikin, çawa dikarin wê tirsê ji dê xwe derxin da herin navê xwe bi xwe xwe teqdîm bikin ji bo pêşketina xwe ya şexsî jî. Belê mamoste. Belê mamosta. Baş bû ev serpêhatiya bi rastî. Ji ber tu di warê geşepêdana mirovî û bernamekirina em bêjin rehî dixebitî. Ji me re behsa wê serboriyê bike. Dema te gelek kesan perwerde kiribû û bibin perwerdevan di vî warî de. Niha tu wek em bêjin tenmiyê beşeriyê ango geşepêdana mirovî tu dibînî ev zanist e an rêya xweşkirina jiyanê ye. Yanî nayê nayê wate zanist ji ber zanist divê ew ê xwe hebin, divê yaseyên xwe hebin. Lê vaya yaseyê xwe nîne. Yanî dema ku mirovekî bêje ji te re divê tu mirovekî erênî bî, divê tu mirovekî mirovekî tim xwedî moral bilind bî. Ev nayê wateyê ku tiştekî tiştekî zanistî dide te. Ew tenê moralê te bilind dike. Tu vê yekê çawa dinirxînî? Fermo. Xwe xwendina bi xwe aliyê ilmi nefs bû meselen em yeke dibêjê tenmiyê beşeriyê ne ilm e. Tenmiyê beşeriyê weke dibêjê edewat in însan pê jiyana xwe pêş dixe. Em nabê tenmiyê beşeriyê. Min xwe ez ketime vî warî de ez fêhm bikim. Weke niha tu dizanî meselen min gelek xwendina xwe berxerab kir. Ket melûm siyasiyê de eleqatê siyasiyê diplomasî gelek dera meselen برمجة اللغة العصبية تنويم مغناطيسي مثلا چاوا إنسان دريا تنويم مغناطيسي علاج بکن جی حتى باراسيكولوجيا مثلا أكاديمي سي صلاة من خوا تشيكري مثلا أونلاين بريطانيا لێ مەسەلەتە تەنمیە بەشەریە ئەگەر لێ مەیزێنن ناوێ خۆ نە تەنمیە بەشەریە تەنمیە ذاتیە. هەر ئینسانێکی تکاری خۆ پێش بخی بەس نکاری ئینسانە هەمووە پێش بخی پەڤرە. وەکە بێژێ مامۆستا گۆ مەدرسێ بێ قوتابخانەی بێ مەسەلەن ئەگەر 20 ئینسان 20 زارۆک وەرن نە هەر کەس گوه دەدێ مامۆستای خۆ. یعنی ئەv بر ئەم نکا بێ تەنمیە بەشەری ئەم بێت تەنمیە ذاتی. ئینسانێک بۆ بخوازێ خۆ پێش بخێ ئەم ئاریکاری دەدرێتە. بەس تەنمیە بەشەریە نە علمە ت دراسات و ئەبحاث سەر نینن ت جامعات دنیای دا وەکە بێژی زانکۆی دنیای دا اعتراف پێ نەکریە. ji bo wilo مثلا ez xwe مثلا تخصصم کە صحة نفسي مچوو وی باری وەکە بێژێ ساڵێکی دووە مخواند و مشوار لێ مێزان کات شتێ دەیە. ئەو خەڕاستی وەکە بێژێ ئەو ژی جزءەکە بەشەکەش علم النفس. برمجة اللغة العصبية ئەو ژی بەشەکە ڕاکە کژرایە علم النفس. علم الاجتماع راكە کژرایە علم النفس. يعني حمو جيت كبي بن درفتا وكت كبي بن سيكا نفس وعقل إنسان هذا. بەلێ gelek bawername wergirtin di warê peywendiya siyasî û diplomasî. Çima te berê xwe da wê warî jî demekê. Çi ew ew wek serpêhatî dabû te? Belê. Destpêkê de wekî ez fikrê xwe herdem miştixul kim bi fikrê insan û eqlê insan û nefsawî weke dibêjê bi erebî dibêjin awatif احساس انسان تركيزا وی چاوا زیادە دبێ چاوا کەم دبێ. من دەمام علم النفس جي مخواند وقت بيجي علم النفس العام. بشكل عام وقت بيجي مخواند علم النفس الجينات علم النفس الترويبي بو علم النفس التقني بو علم النفس التقنيات بو علم النفس التطويري بو. قال لك جي آلية وقت بيجي أحسن نفسها إنساني ذكر. من ميزان إنه آلية نفسها إنسان بخەلکێ وەکەت بێژێ کە مجتمع گرێدایە هەر یەکە. چه ئینسانێکی تەنێ بێ چه زێدەی ئینسانێکی بێ. Min dêhna xwe dayê de siyaset gelekî tesîrê li miletê dike, gelekî tesîrê li biryarê însana dikin, gelekî tesîrê li fikrê însanî dikin. Wekî Bernard Lewis di kitêba xwe de daniye Şerq el-Ewsat el-Cedîd. Bernard Lewis bi xwe dîrasatî wê hene, ebhatî hene ser Şerq el-Ewsat û gelekî jê xwenda xwe berfere kir ji aliyê miletê Şerq el-Ewsat ve. Wî di wê demê de ilûm siyasiyê xwend, belê çû ilm nefs dîsa xwend. Vêce min emelî eksî bir, min destpêka ilm nefs kir, ez çûm elaqetê siyasî diplomasî min xwend. Ji ber wekî tu bi xwe dizanî mamoste li Kurdistanê ez xwe bi UNICEF re dişuxilîm û bi gelek munezemetê duwelî re însanî re Etiba Bîla Hidûd em bi ware me kar dikir. Di wir de min weke dibêje dewre birin teqrîba du sal sê sala ji UNICEF û gelekî weke dibêje rastî pere ser wî tiştî dan. Li wir min destpêka weke dibêje elaqetê diplomasî min dest pê bikir. Ji ber weke dibêje em gelek cara di nav dewleta de em çûne dihatin. Em çûne Libnanê, em çûne Urdun, em diçûne aliyê Kobanê, em çûne Tirkî, em çûne gelek cara penabere ve. Li vir wekî dibêje şopa siyasetê bi min re berferetir bû. Elaqat bêhtir bûn. Min gelekî siyasî nas kirin. Fa dema weke dibêje gelek jê siyasî meselen peywendî bi min re hebûn. Heta tu bi xwe dizanî gelek jê hene ke alî kurdî an erebî jî gelek carê dersa didime wa çawa meselen xwe pêş bixin, çawa bibine siyasetmedar, çawa jê weke dibê lûxetê cesed, body language, çawa hey ji laşê xwe hebin, hey çawa ji herekatê xwe hebin, çawa meselen kesek werê meselen peywendî bike gel wana şiyar bin ji bo pirsê xwe û ji bo vî tiştî. Gelek jê min fikrê xwe pê miştixul kir, min ji xwe re got, min got divê ez bikevime vî warî de û ez bizanibim weke dibêjê jiyana siyasî ya çawa birêve diçe û çawa planê xwe didênin, çawa vî tiştî dikin. Û ev tişte jî hêj Sûriyê jî weke dibêjê di ber xwenda min re jî dema me kar dikir jî ka miletê Kurd em hemû jî weke dibêjê me kar dikir û me xwenda xwe jî dibere dikir. Der cihê ku ez tê de dişuxilîm xudanê wî cihê şuxul weke dibêjê Sûrî di qiyada Qetrî de bû. Û gelek jê weke dibêjê tişt ketine destê me de û ka Sûrî jî em ke miletê xwe weke dibêjê em Kurd me eskeriya Sûrî kir û weke dibêjê gelek melef ketine destê me de û ev tişt weke dibêjê ino tehfîzeke mezin da min ku ez kema warê siyasetê de û bêhtir bizanbim ino ez hega weke dibêjê niha meselen ev kitêba ku niha min nivîsandî jî û niha kitêbê di rê de jî tên ser alî fikrê insan bêhtir min gelek jê ser mileta daniye ser siyasiya daniye çawa meselen siyasî dibe siyasî û çima ji kengî dest siyasetê dike, çima siyasî fikrê xwe diguherê, çawa welata ava dikin û çawa welata xira dikin jî. Belê. Belê, mamosta pirsek heye dibê gelo çi tiştê hevbeş di nav her du xwendinên te hene? Yanî derûniya em bêjin zanista derûniya civakî û em bên peywendiya siyasî. Çi pir di navbera her du wan hene? Ev e girêdayî ne bi gelekî jî. Nefsa însan eger aqilê însan bê, çi siyasî bê, çi însanekî çi jiyana xwe de kiribê, çi xwendibê, çi yanî weke dibêjê însanekî normal jî bê, hema her fikir, aqil, nefs hema her cem însanî heye. Weke dibêjê tirs, kêf, xweşî, nexweşî cem her kesî heye. Ev tişte girêdaye hevdû ve û em nikarin weke dibêjê dûrî hevdû jî bikin. Belê. Xêrhatina her du mîvanên nû jî dikin me çûpînin. Helbestvan Firyar Hemîd xêrhatî. Herwiha wênekêş Ekrem Sitî jî xêrhatî mamosta. Em berdewam bikin pirsên xwe. Tu hîn em bêjin berewanî karê an şêwirdarê berewanîkirina navnetewî di zangoya Cambridge a cîha navdewletî. Herwiha zangoya Eyn Şems û Cîzê di Misir de. Gelo berewanîkirina navnetewî çi ye? Tu hîn girêdayî bi vî karî mamosta? Ez hê berdewam im ke mamostekî weke dibêjî ji aliyê semînara ve, ji aliyê eleqatiyê siyasî dûrmasî ve weke dibêjê minhacê medresî dîrasî cem me hene. Her şeş heyva, 12 heyva weke dibêjî carna jî her heşt heyva. Semîner çêdibin bi sê roj in yeke dibêjî gelek tên beşdar in. Ji dewletê erebî ne meselen xelkê me bi xwe hene gelekî kurd nava de ne. Lê bi zimanê erebî ye. Gelekî wezîr yê dewletê erebî meselen di nav de ne sefîr hene jê ew jî di nav wa de ne. Ser wed'ê cîhanê bi şekil am weke dibêjî diştexilin. Belê heta niha weke dibêjî berdewam in belê berdewam wî tiştî de. Belê. Bawernama doktora fexrî ham gelek dibihîsin hinek hene ji ber karekî demkî kirine. Bawernameke doktora fexrî werdigirin carne ji hin dewletan. Ma ev bandora xwe heye der ger li ser kar dema mirov kê karekî bike ba wî ew bawernama doktora fexrî heye. Yanî pê re alîkar dibe ku karekî bike yan xebatekî din bike yanî. Em bên bi cudahiya xwe û bawernameya mirovê ku bi sala dixwîne çi ye û ser çi pêvanî didin mirov. Em bêjin ji ber ku wek nimûne te hin bawernameyên doktorayê fexrî te wergirtiye. Belê. Ew doktora fexrî tê ji wa kesa re kesê ku gelekî karê însanî dikin, karê însana pêş bixin. Yan jî weke dibêjê tiştekî alîkarîka mezin bidê va kesê dora xwe. Eger beramber jî bê an jê bê beramber bê. Min teqrîben çar sala min ders weke dibêjê min gelek şehade bi navê xwe dan. Wekî li Kurdistanê jî li wa kampa jî gelek jê me şehade bi navê xwe dan ka ji aliyê siha nefsî ve alîkariyê xelkê re bikin. Me da miletê xwe bê beramber rastî. Gelek jî hebûn li kampa bûn, gelek bajara bûn, gelek dewleta hebûn bê beramber me dana wan. Wekî rengekî alîkariyê bû. Lê doktora Fexrî di vir de weke dibêjê emîdê kulliye meselen dîtin weke dibêjê cihê şanaziyê ku bidin û weke dibêjê şeref û tekrîm û teqdîr bû. Wê şehada doktora Fexriyê bidine min ke yarmetîke mezin ji wa kesa re. û ya dîtir jî min kitêbek nivîsand ji aliyê çawa em fikrê zaroka ji xeleka yekê heta duwazdeha em pêş bixin. Di wê demê de min da weke dibê hediye min da rastî Cama Eyn Şems û ya Qahîra. Di vê alî ve min şehada doktora Fexriyê wergirt ji wan kesan. Belê. Belê. Tu wek lêkolerekî di warê siyasî de tu xebitî. Belê. Nirxandina te çi ye gelo bi lihevhatina ku di navbera Mezlûm Ebdî û Ehmed Şera çêbûye? Yanî niha wekû tu mirovekî girêdayî di kêşeyên siyasî de ji me re bêje tu çi guman dikî di rewşê Sûrî di pêşeroja dûr û nêzik ba? Belê. Belê. Tişta ku niha çêbûyî di navbeyna Mezlûm Ebdî de yan Ehmed Şera de Em bêjin ji aliyê siyasetê ve her du jî pêş neketin weke dibêje tifaqîk neqeba we de çêbê lê weke dibêje wereqe dext ser wa çêbû ji aliyê Amerîka ve lê ev tişta hen berdewam nake weke dibêje heta serî. Ez tişta dibînim qerebalix wê çêbibe ji ber dewletin hene meselen ne ji mesleheta ware ye roj weke dibêje Sûrî weke dibêje parçek bimînê û ne ji mesleheta Tirkiye weke dibêje ku Sûrî dîsanê jî yek bimîne, yekîtiya wê çêbibe. Ji ber metirsiyê wê ji bo Rojava çênebe wekî Kurdistanê jî weke niha dibêje li Iraqê meselen ew parçe ser bi xwe bûye weke dibêje teqrîben gelekî jî rastî ser bi xwe ye. Dixwaze weke dibêje Rojava jî bi wî warî de çê. Gelek muhawelat hene meselen ino dixwazin Rojava negihê wî tiştî. Bes tişta ez bi xwe ya xwe dibînim ji aliyê nefsî ke meselen weke dibêjim luxetê cesed tehlîl el xeber ew ma beyne sutur di navbeyna gotin û gotinê de û peyv û peyvê de eger em bimeyzênin em dibînin îtifaqiya Ehmed Şera û ya Mezlûm Ebdê nagihê serî berdewam nabê jî. Wê berdewam bibe bes demeke kin de weke dibêje ji ber îtîfaqiyatên hene heta sahil weke dibêje evê kesê ku li Iraqê wa deribênin meselen Şîe ne, Îranî ne weke dibêje cemaetê weke dibêje kesê ku cêşê Sûrî yê kevin bûn elwiyê mezin bûn wekî niha Rûsya jî meselen niha destê di meselê tê de gelek dewlet hene îstixbaratê Fransî îro di Helebê de ne. Heta weke niha jî meselen îro Dirzî derketin got em nema dixwazin alîkariya Îsraîl. Destpêkê de gelekî alîkarî xwestin hat bijin alîkarî alîkariya Îsraîl me nabê. Îro got em li viqa weke dibêjê aliya û û yanî mêzênin em rihnikê taze bidinê de ew bi xwe tiştin tifaqiyatine duwelî hene weke dibêjê bin masê re. Yê dirzî tên ha bibînî piştî çend heyveke dîtir, di sê heftê dîtir wê xwe bidine alî Îsraîl. Ji ber çi? Ji ber em xwe al yanî weke dibêjê siyaset gelkî berfereh e. Karê siyaset ne bes siyaset tenê, karê îstixbaratî ye, karê weke dibêjê duwelî ye jî meselen. Lê bi nerîna min ez dibêjim wê Kurda bikişînin Wekî niha Tirkî tê kişandin dikeve mustenqe'ê Sûrî de dixwazin yanî weke dibêjê Emrîka û gelek dewlet hene meselen dixwazin Tirkî bikişêne mustenqe'ê Sûrî ji bo Tirkî weke dibêjê zeîf bibe. Tê niha bibînê ev rojê ku werin Elewiyê Tirkî wê de'mê bişînin ji Elewiyê Tirka re. Ji ber îro weke dibêjê belkî ke ji aliyê siyasetê ve ez nabêjim ez diştexlim. Îro ez aliyekî pişt siyasetê ve diştexlim. Weke dibêje ilm nefs siyasî tehlîlî, ilm nefs siyasî el mantiqî, ilm nefs siyasî el îzdîwacî ma xelf el kewalîs. Îro tu lê mêzênê tê bizan bê Tirkî çiqasî weke dibêje metirsêke wê heye ji Kurdê Tirkî û ji Kurdê Rojava. Îro Elewî Elewiyê Tirkî meselen xwe hazir dikin. Gelek jî hene meselen mîdya behsê nake bes ez bi xwe weke dibêje peywendî li gel gelek kesayek ke alî siyasî ve Ke weke dibêje tehlîl el xeber gelek jê siyasî meselen wezîr di sê wezîrê ereb hene peywendî weke dibêje herdem weke peywendî dikin dibêjin çi wê çi çêbê çi weda çawa çê dibê biryar çi heye raya te çi ye meselen tu çi dibînê tişta ez dibînim îro meselen cemaetê Fethullah Gulen jî îro hereka we îro zêdetir bû li Tirkî û heta muarada Tirkî bi xwe jî îro qewet bû. Tirkî divê di nav de here, Îran jî divê di nav de here. Îro Îran jî îro Şîa, Şîeyê Iraqê û Şîeyê Îranê piştî Remezanê wê kevna Iraqê de wê gelek jê weke bê herb şewar ew ê çê bibê di nav wa de. Lê di nerîna min de ev îtifaqiya Ehmed Şera îtifaqîke Tirkî ye, Emerîkî ye, ne bes Emerîkî tenê ye. Dixwazin yek jê Rûyê weke dibêje Ehmed Şera çekî spî bikin bi aliyê Kurda de weke dibêje îtifaqiya Kurdî de kêfeke yanî nerast tezwîr tê de ye bikine kêfekê dilê miletê Sûrî de lê di nefsa wî wextî de jî dixwazin Kurda zeîf bikin weke dibêje bikine ji aliyê weke dibêje xwîn weke dibêje bikeve ser navê aliyê wa de jî. Ev tişt em dibînin Sûrî diçê her wê teqsîm bibe. Îro yanî Mahr el Esed dema ku li Iraqê bû, li Silêmaniyê bû, dîsa vegera hate çû Umman û ji Umman çû Seltenet Umman çû Mosko. Dema ku çû giha Beşar meczerê ku çêbûyîn li sahil û Ehmed Şer'u bi xwe jî îro dilê mêzînê siyaseta Sûrî. Ehmed Şer'u bi xwe ne weke serokekî weke dibêjê fi'lî ye Sûrî re. Ehmed Şera tiştê ku biryarê ku didê hemû biryarê Emrîkî ne û biryarê Tirkî ne û biryarê Siûdiyê û dewletê Xelîc in. Em vî tiştî weke dibêjê tên ne derê. Îro siyaseta Sûrî jebel qeta ye. Çi Meclis-il Wetenî Kurdî bê, yê Kurdî bê çi yê Sûrî bê, çi muarade bê jî. Îro dewra her kesî ji wan nîne. Ka Sûrî mêzinê dewra ti kesî ji wan nîne. Ev heqîqet e. Bes îro em em miletek in, miletê miletê Şerq el Ewsat xwe Kurd bê, Ereb bê çi bê, miletekî atîfî ye. Ne miletekî îro dibêje hesabatna fikrî dike an eqlî dike. Îro tişta ku Sûrî çê dibê ez dibînim mesleheta Kurda re ye lê Kurdê gelekî xwînê dênin ev dema ku bê. Ji ber Tirkî bi xwe bela xwe navekê heta ku çekî weke dibêje serêşayê ji Kurda re çê neke. Lê tişta ez dibînim jî eşîre eşîrê gol dêrê jî xwe hazir dikin xwe amade dikin îro wê bi şîe re jî kevin heta alî Şeddadî û Hesekê de. Ez dibêjim ev tişte ji neqeba hîva siyê heta hîva şeşa ji ber sê îtîfaqî hene divê herine serê. Îgro yê ku kitêba Bernard Lewis bixwêne û Grîgorî û va kitêbê ku weke dibêje mezinê serokê siyaseta cîhanê anîn damezrandin ku danîn û nivîsandin îro dilê me zînê Sykes Picot 1917 xilas 2017 gereke dest pê kiribane bes texîr kete tê de. Îro sîraatê iqlîmî hene, sîraatê duwelî hene, sîraatê siyasî hene, sîraatê mehellî hene wê ha istiglal bikin îro ku miletê Sûrî zeîf bû nema dikaribê meselen nan û avê weke dibêjî dest wa bikevê herba ehlî çêbê û her kesê wê bike skura kes her yê dîtir de û ev tişte wa çê dibêjî heke yanî weke dibêjî herba nefsî bê, herba fikrî bê, herba iqtisadî bê, herba lojistî siyasî bê yan jî stratejî eskerî bê hemû di nav Sûrî de ye. Rojava îro tişta ez dibînim heta siyaseta Kurdî di Rojava de gelkî zeîf e. Em ke Kurd em nebêjin em weke dibêje em siyaseta me jî bi qeweta bibû dawa lêbûrinê li we dikim. Siyaseta Kurdî bi xwe jî zeîf e. Em îro meselen Hafil Esed kitêbek çêkir weke dibêje ez dikarim cizekê jê ez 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 jê ji we re bixwênim bes ez nikarim weke dibêje hemûkî behsê bikim. Kitêbek çêkir navê wê El Cezîre El Xedra bû. û ev kitêba ha û heta yanî weke dibêje PDF giha giha destê hineka û wa jî weke dibêje nisxek jê danan PDF. Ev kitêba ha behsê dikê çawa Cezîrê Rojava ziwa bikin, tiştekî tê de nehêlin. Di wê demê de weke dibêje ke ke aliyê eskerî be mesela ez esker bûm mecbûr im eskeriya Sûrî bikim weke çi kesê Sûrî de. Melefên diketine destê me de li aliyê weke dibê Ehmed Mensûr li aliyê Qamişlo yan jê Came Came yê mesûlê îstixbaratê eskerî li Dêrê û li Bo Kemal ev tiştê ku diketin destê wa de tiştê ku behsê dikirin weke dibêjin ha hevalekî me heye serokê kurê kurê serokê reîsê berlemanê Iraqê bû di wextê Melik Fêsal wa de. Gelek cara meselen ji aliyê siyasetê ve behsa vî tiştî dikin û heta weke dibêjê birayê wî jî digihê weke dibêjê zavayê malbata Saddam Husên waye. Gelek cara jî meselen pirsyara ji min dikin. Ji ber ew bi xwe şerîka wî heye tu bi xwe dizanî em ên hewerine vê nuqta ha jî. Gelek cara îstîşarat ji min dixwaze ez çi bikim ez çi nekim çawa ye. Weke dibêjê dilê xwe jî divekê. Carna ez bi xwe dibêjim ez ê biştexlim. Dibê tu bi kêfa xwe yî bes navê min nebêje. Fe hinga ew kitêbe nivîsand Hafil Esed. Xuteta yekemîn ku hizbê Kurdî gelekî werin avakirin, çêkirin di Rojava de. Ji ber çi? Ti çi protokal protokol tê de danîbûn? Di duê textorê nefsî Brîtanî bûn, yekî Ferensî bû, sisê Elewî bûn ev kitêba Arî Hawel Esed çêkirine. Tesîra nefsî dîrasat çêkirin mamosteyê mamosteyê medresê bûn dihatine Rojava, gundê Rojava, eqliyeta xelkê Rojava didane hev dû digot ez istazê riyadiyat im, ez ev im. Ew gelek jê ilmi nefs xwendibûn û gelek jê Ehmed Mensûra bi xwe ev tişte çêkiribû. Îro siyaseta Kurdî ku em lê meyzênin em em je belqetayne gelek cara jî. Her kesê biryarekê dê, her kesê ji ber xwe de çê wê bazdê çê Şamê, ev ê bazdê çê Istanbulê, ev ê bazdê wê çê Mosko. Bê ku weke dibê merciyeke wa hebê. Îro gereke em bi xwe li dora xwe meyzênin jî. Yanî yanî siyaset îro ke siyasiyê Kurd yanî aliyê behsa Rojava bikim zeîf in. Ew ew ti eleqetê wan nînin. Ne eleqetê mehellî ne eleqetê duwelî. Ve qesda min jê çi eger em peve girê din tişta ku Hafez Esed çêkirî ava kirî di Rojava de weke dibêjê her hizbek û hizbekê dest weke dibêjê xayintiyê ji hev dûre bikin belkî em ji wê merhelê derbas bûne lê hê gemara wê hê hê maye jî heta weke niha jî. Yanî em em dixwazin îro vî tiştî safî bikin, em vî tiştî weke dibêjê zelal bikin ji hev re. Em dixwazin em bigihine nuqtekê belê. Mamosta gelek pirs hene dû hev zanî mijarê siyasî gelekî germ e. Niha mesela em bêjin her wextî dema pirsekî siyasî tê kirin roma tevî ku bi bernameyên min hemî rewşenbîrî ne, seqafî ne ha. Lê dema ez tenê ku pirsekî ji mîvanê xwe siyasî bikim wê tu bibînî şopîner geşt bûn, pirsên wan çêdibin, pirsê xwe dinivîsînin. Lê dema tiştên rewşenbîrî bin yan zanistî bin tu dibînî şopandinê wê gelekî kêm e. Tu zanî ev jî jî bi derûniyê ve girêdayî, ev jî bi taybetmendiya te ve girêdayî ku tu di warê zanista derûnî de dixebitî. Yanî ji ber. Ku mijar germ e her kes jî niha bi siyasetê diaxivê. Yên rewşenbîr, yên helbestvan, yên şêwirdar, yên çi bixwazî, çi kes bixwazî. Ji ber ku em nikarin îro wek rastiyeke ku em siyasetê ji hizrên xwe veqetînin. Eger em çi meyldariyê me bi hunerê be yan bi nivîsandinê be yan bi tiştin dûrî siyasetê be lê her û her em vedigerine wî warî. Bi taybetî ya Kurd. Ez niha em bên hinek pirs hene mîvanê me nivîsandine. Ez dixwazim tu bersivê wan bidî bi kurtasî. Ji bo em vegerine mijarên mijarên girêdayî bi te ji ber ku xelek bi te va girêdaye, bi kar û xebatê te va girêdaye. Ez naxwazim em berfereh bikin di warê siyasetê de lê ji ber vê pirsê pirsên din bi xwe re anîn. Em neçar in ku tu bersivê wan jî bidî. Dibe îro dora sed durzî çûne Îsraîlê. Tu çû dibê çi dibêjî di vî warî de? Hindekî dîke ha min got, min got îro eger dirzî derketin gotin em wekî tişta ku li Sûrî çêbûyî berî 60 salî em nakin. Em ji Sûrî nayêne velqetandin. Lê ev hemû weke dibêje fen siyase ew l-xuda el-kadîbe ye. Feqet hiye bes ino ji bo çi ye? Newekî texdîrê ye ji bo miletê Sûrî. Bes îro her kesê sed kesê çûwe Îsraîl. Îsraîl îro qaîde xwe taze kiriye Swêd de, Swêd de û taze bi mezinê wan re rûniştiye û îro Swêd her wê bigihê Îsraîl û Îsraîl wê bikevê Swêd de, wê bikevê Qinêtra de jî wê bikevê Dir'a de jî. Ew qîma xwe nayênin û heta wê bikevin weke dibêjê Urdun de jî lê çû sala werê kevne tê de. Ji ber îro ecindeya gelkî qewettir e. Bes ev çûna dirzî ye, ev delîlekî gelkî mezin e, ev muzaherê ku çêbûyîn ino em naxwazin Sûrî je velqetin ev ne rast e. Ev weke dibêjê bes ji bo çi bû? Ji bo bêjin ino wekî Kurd û Ehmed Şera û Mezlûm Ebdê pev kirin îro mane em. Divê em jî pev bikin ji bo weke Latqiyê û Sahilê Sûrî li me newê. Ji bo wilo ew muzahere derketin. Bes ev sedê got çûyî ev delîlekî mezin e ku Swêd ketiye destê Îsraîl de û xweş ketî jî û destê mezinê we de. Belkî îhtîmaleke belkî heye di warê îstixbaratî ve îhtîmal îxtiyalek çêbibe di aliyê mezinekê dirziya ve hingî vêce dirzî bêjin besa me nema Sûrî divê em dixwazin bigihine aliyê Îsraîl. Belê. Belê. Eger Amerîka û Tirkiye û Siûdiyê piştevaniya hikûmeta ketî li Sûriyê bikin, Demek wê ev hikûmet bimîne yan na nerîna te? Hikûmeta Sûrî namîne. Hikûmeta Sûrî halî namîne. Çi qas heyv, tu çi qas heyv didî şerع yan çi qas wê bimîne heşt heyvaz nadimêde. Bimîne sax yanî. Heşt heyvaz nadimêde. Heşt heyv jî tu nadîkî. Belê. Heşt yê nayê wê dimê. Li ser çi bingehê tu vê gotinê yan vê gumaniyê dibêjî yan piştrast dikî? Ez ez dibêjime te min gelekî kitêbê weke dibêjî em û xetatatê nû yê ku behsa wed'ê Şerq el Ewsat xwe dike çi dewletin wê înqîsamet kevne tê de wê çawa çê bibe gelek îşaret hene gelek tişt hene weke dibêjê delail hene û yek weke dibêjê îstînadê ser bike yek jê îro dewleta hikûmeta Sûrî nîne ka hikûmeta Sûrî hikûmeta Sûrî nîne tişta ku li sahil çê dibe Yê Emşata meselen Efrîn û Kobanê şewitandin. Ka ka îro mehkemek heye di Sûrî de? Îro bingehek heye dibêje ev tişta ne însaniyê çênabe. Nîne. Îro nivîsandin mamosta îro destûrê Sûrî jî nivîsandin. Yani li ser wê van destûra destûra jî berûva jî ev li hev hatina di navbera Ebdî û Şerع. Yani Yani behsa Kurda ji binî nedihatî da nehatibû kirin. Ez ê deqekê bes ji izna te. Tişta ku li Sûrî çêbûyî Hafil Esed hate çawa hate ser hukum. Em hemû dizanin ku ino Hafil Esed hate ser hukum eqîdekî teyar bû, bavê wî casûs bû, îstixbaratê Ferensî de bû. Û em dizanin ku ino al weke dibêjî Esed hatin ji aliyê Kerkûkê hin bê ji Mûsilê ne û hin bê ji Tekrîtê ne, hin bê Kakaî ne û hin bê weke Cemîl El Esed û her kesê biryara xwe sînaryoyekê dê ser vê malbatê çi kes bê meczere Sûrî de kirin hem mafê Kurdan e danewa û gelek jê cerîme kirin. Lê Hafil Esed hat çawa hate ser hukum? Hafil Esed û Enîsê dema ku çûne Brîtanya, li Brîtanya rûniştin, muxaberatê Ferensî bi we re rûnişt. Hafil Esed hê berî werê Ew êdî ku hîn xwe pev re rûniştin li Brîtanya. Êdî ku hîn bana em hemû dizanin weke dibêje. Ala esas ino casusekî îstixbaratî Îsraîl bû giha wezaretê dixwest bibe serokwezîrê serokê Sûrî dirê ino bibe serokwezîrê Sûrî. Ev hemû jî Hafez Esed û Îdî ku hîn hevdû nas dikirin. Kitêbek heye Eşher Cewasîs el Asr ez hêvî me her kes bixwênê. Behsa Talîban dike, behsa Usama Bin Laden dike, behsa Anzîmê nû dike û behsa siyaseta nû dike. Kî protokola ji hikûmetê nû re dênê û kî wa tênê pêşî û kî wa dibê pişt. Dema ku Asif Şewket mir heft serokê îstixbaratê dewleta sisê pê re mirin û çar îstîqala xwe da, yek îstîqala xwe da û sisê berdan ku xelas nema lazimî. Sebeb çi ye? Îro ku tu dêhna xwe bidê remza, sîmbola şirtayê emnê eskerî yê îstixbaratî yê dewletê dora xwe dewletê erebî de an tirkî de bê ku de bê îlla sîmbolek heye hemû muşterek e, çavek e. Îro kî ye? Weke dibêjê heta Elon Musk bi xwe behsê kir, got nîzîk ne dûr em ê dinyayê û cîhanê bikine yek. Yanî îro weke dibêjê belkî Elon Musk yanî însanekî dewlemend e bes Elon Musk Merkel û xwe derket got tirsa me ji vî kesî heye siyaseta diguherê. Vêce qizdam ser Îdî Kohîn û Beşar xwestin ino ser Hafez Esed xwestin Îdî Kohîn yanî ino va me girt û em îstixbaratî Sûrî bi qewet in. Kes nikare îxtîraq bike wa Hafez Esed weke dibêje welatê xwe parast û îro da girtin ew kesê ha. Ew hemû xudee ye. Îro mana wê çi bû? Mana wê ino Hafez Esed dîsa her wê ê dewsa wî de. Îro Ehmed Şera jî nefsa dewrê dileyîzê îro. Ehmed Şera heke were îxtiyalkirin û heke were dûrkirin Ehmed Şera namêne cihê xwe de. Ez heta heşt hêva nadimê de. Ji ber çi? Ev siyaseta Sûrî zû bi zû nehate avakirin. Gelekî wext xwar. Jinga weke dibêje yanî Beşar reviya heta niha tiştek nehatiye pêşî. Ke qanûn, ke destûr bê, îro tu dibêjê min destûr hatiye nivîsandin. Destûr çawa hate nivîsandin? Destûr hate nivîsandin, destûr yanî qisûrê efû ke destûr li Îstenbolê hate nivîsandin, li Qeter hate weqeandin. Û ev ev tiştî ev rojê werin wê derkevin ev tişta. Ji bo wilo ev tişta nagihê serî. Em hemû dizanin li Qahîrê bû û li derekê de bû belê. Û çawa hat bû serokê Sûrî. Baş. Em ê niha va pirsa em ê vê mijarê yan vê babetê em ê bi dawî bikin. Em ê êdî niha babetên ku bêtir rehnî didin ser karê te û xebatê te em ê wê vekin bêtir. Te em bêjin kombûna Raid ji bo aştiya navnetewî te te damezrandibû. Kengî û li ku derê te vê yekê pêk anî û armancên wê kombûnê gelo çi ye? Heta niha ew tecemûê Raid heye yan hatiye rawestandin? Belê. Tecemûê Raid min ava kir beriya du kes wekî dibê dostê min jî bûn yekê ji Misrê bû û yekê ji Iraqê bû. Ew kese mesûl bûn, mesûlê weke dibêjê wezîrek ji dema weke dibêjê dema Saddam ve bû û serokê cîhazê emniyê Iraqê bû jî. Jina wî serok wezîra derê Ukrayna jî bû 2004 heta 8. Min jî diriya wa dewra û muhaderê û semînarê ku min çêdikirîm ew nas kirin. Piştî me hevdû nas kir, min got meselen çima em weke dibêjê mufekkir, însanê weke dibêjê zana, em hemû tev weke dibêjê bidine hev di rêya bingehekê re meselen yan jê rêkxirawek bê, munezemek bê, tiştek bê em alîkariyê meselen em feydê bidine we û em feydê ji xwe re jî bibin. Em dixwazin dîrasat û ebhata çê bikin ser Şerq el-Ewsat, ino eqliyeta milet çawa pêş dikeve û çima paş dikeve û çima milet terîqeta tefkîra wî weke dibêjê weke dibêjê bingehê wê ne berferene weke Ewropa û dewletî dîtir. Teqrîben sê sala em berdewam bûn ser vî tiştî, gelek kes hebûn Tecemû Raid de. Lê min û xwe jî min Tecemû Raid mijev vekir, min xwe da paş, hemû weke dibêjî xwe dane paş. Ji ber weke dibêjê ser mesela ta ez Kurd im, qîma we nehat weke dibêjê yekî Kurd îdara vî tiştî bike û me pev nekir rastî. Lê gelek dîrasat, gelek ebhat hene ser ilm nefs, ser ulumê siyasî, ser iqtisad meselen tiştê hal hemû weke dibêjî heta niha jî cem min hene. Hemû Çima nehatine belavkirin mamosta? Çima niha em bêjin dema mirov dixwaze li te bigerê, li karê te, xebatê te yan hin tişt sûdê jê wergirê em nabînin. Çima em bêjin tu nav qasê çalakî di ser înternetê de yanî ji ber ku warê te ye divê warê te jî were naskirin were belavkirin yani ne wisa? Warê min e yê min bêhtir ez warê te'lîmê ye. Meselen ez bêhtir ez xwe dielimênim, ez xwe pêş dixim ke şexsê xwe re. Ez dewrata didim, muhadarata didim heta niha berdewam im. Lê ser înternetê tiştekê belav nakim. Belkî niha tu herê tu bi elmanî dênê tên bibînî. Wekî niha meselen tu bi xwe dizanî tu bi elmanî dênê tê bizan bê televîzyonê elmanî, cerîdê elmanî geleka muqabele min re kiriye. Artî Rûsî, Erebî, Cizîrê bes ez bi xwe ez bi xwe hij rexnekê nakim rastî. Ez rabim navê xwe dênim, ez tiştekê çê bikim, ev kiriye ev kiriye ez nikarim dêrim. Heta îro weke dibêjê min çar kitêb nivîsandine. Gelek jê min belav nekirî heta ser Facebook yan cem xwe rûpela xwe jî belav nakim rastî. Ez û xwe hij rexnekê nakim. Ez bêhtir fikrê min ser çi meşgûl e, dîrasata, ebhata çê bikim di mal de rûnim, xelkê re bidim û bistênim, îro tefsîra eqlî, nefsî, îctîmaî bêhtir berferebûna wê hemû çi ye û ez jî bi xwe rastî dixwazim ez tiştekê bikim ku wekî yekemîn kurd aliyê eqil û nivîsandinê ser eqlê însan, ser jiyana însan, weke dibêje ke tehlîla nefsî û heta umûrê parasîkolojiya jî meselen ser dinivîsim. Gelek jî weke dibêjê heta weke dibêjê ebhasin hene bi xwe ez muşarikim tê de jî lê wê rojayê werê û em ê weke dibêjê em ê berferav jî behsê bikin bes weke dibêjê ez dixwazim wê rojê ku ez behsê bikim û belav bikim bila di Kurdistanê de bê ne di Elmanya bê yan dewleteke dîtir bê. Mirada min jê bi xwe bi navê Kurdistanê derkevê rastî. Belê. Te peymangeha akademî a navnetewî li Elmanyayê jî damezrandibû. Pêwîstiya damezrandina wê bi nerîna te çi ye? Ji me re behsa wê serbêhatiyê bike û bi zehmetî û kelemên ê ku li pêşiya te derhatin. Belê. Rastî daxwaziya min çi bû? Gelek jê xort û gêncê Kurda hene li Ewropa ne, li gelek dewleta hene. Dest wan nakeve xwendinê bikin rastî. Û gelekî daxwazîke mezin cem wehê xwendina xwe bikin. Min ev akademî, online akademî çêkir, ez weke dibêjê derfetekê bidima ku dîsa xwendina xwe bikin û dîsa tedrîbata tedrîbatê eqlî bidima yan dewratna muhadaratna bidina we, dewre jê hene sê heyvin şeş heyvin bidima we û jê şehadekê bi xwe bistênin meselen ji Almanya jî weke dibêjê ke muderib û muderis duwelî yanî li cîhanê. Min dît ino gelek jê dixwazin ev tişta yanî weke bê şehadeke bar hebê tewzîf bibin yan jî jiyana xwe pêş bixin û ev fikra ha ji min re hat dema ez Kurdistanê bûm di kampa de min ya ku dibêjê min ez dişixulîm gelek jê dest wan diket medrese zanko dest wan diketin ji vê rêyê ve weke dibêjê ev fikra hate min û niha jî weke dibêjê hêdî hêdî em berfireh dikin bi Elmana re em kar dikin. Dameznerî ji beşê şêwirdarî û perwerde û rahênanê di em bêjin di fîrmeya Efrîqî a cîhanî. Em bêjin warê vê fîrmeyê çi ye û taybetmendiyê xwe çi ye û karê te li gel wê fîrmeyê girêdayî bû bi zanista derûnî ya civakî gelo? Belê. Ew kesa ew jî dostekî min e, Efrîqî ye, xelkê Somal e. Weke dibêjê ew jî daxwazîke wî ji me hebû ku ez alîkarî yarmetî bidimê de. Gelek zehmetî kişandin di jiyana xwe de. Her û her ez wî sê çar sala berdewam bûm ser telefonê yan jê ez diçûme cem wî Tirkî yan jê ew dihate vê derê. Rojekê ji roja gote min ku tu bi xwe tu dikarî şerîkata ava bikê, tu çê bikê ev tişta mesela weke dibêjî min li Elmanyayê jî me çêkir. Got tu çi dikarî ji min re bikê? Min gotî min got tu tiştê li cem xwe bêje min. Gote min got ev tişta ev tişt cem min hene eleqatî duwelî cem min hene ez kesî nas dikim. Berî niha min ticaret kiriye bavê min jî tacir e. Min jê re got min got meselen şerîkeke Efrîqî qabê de çê bike. Got tu bengeheke Efrîqî çê bikê hemû dewletê Efrîqî di bin destê te de bin û tu dikar bê meselen. Resmalî weke însanê dewlemend bênê Efrîqya mencemê zêra hene, tişt hene, gelek tişt hene tu dikarê tê de eqarat hene, misteşfa ava bikê tiştê wilo. Û rastî piştî sê sal tê ve çûn ev tişta hat çêkir. Îro weke dibêjê ez rawişkarê wî me û yê ICOA heta niha jî weke dibêjê ez tê de me. 37 sefîrê dewletê Efrîqî tê de ne û sefîrê dewletê Erebî gelek jî tê de ne û gelek jê weke dibêjê dewlemendê di cîhanê de jî îro tu herê programek heye app bernamceke tê download weke dibêjî tê bikê telefona xwe de ke tu xudan şerîke bê, tu xudan akademiye bê yan çi bê tê ji xwe re bikevê tê de tê îştîrakê tê de bikê. Gotketî tê de meselen tê ji xwe re vêca weke dibêjî gelek jê şerîkatê mezin hene yê telefonan e yê elektroniyat cîhaza û tiştî wilo hene yê mewadê tibbî ne yê avakirinê ne hemû tê de ne rastî. Heta jê min gelek jê alîkarî ji dewlemendê Kurdistanê re jî kirin. Min peywendî kir ku bi wa kesa re bikin ji ber heta yanî weke daxwazî ji min xwe yanî ji me hate xwestin ji hikûmeta Herêma Kurdistanê ku eleqata dewletê Efrîqî re çêbikin weke dibêjî ez weka kilîlekê bûm ji we re min ew peywendî gihandine hevdu. Mebesta min çi ye îro ez diçim gelek tişta weke dibêjê îro meselen ez ji xwe re diçim ez ji xwe re doktora online dixwînim weke dibêjê zankoa berşam. Ez xwe di elmên me tişteke dîtir temî manatîsî. Dixwazim bizanibim çi tesîrayê ser eqlê însan heye, ser nefsa însan heye. Da ez kitêbê xwe jî bêhtir pêş bixim, ez binivîsim. Da rojekê ji roja ez bizanibim îro min teban weke dibêjê kes nikare weke dibêjê însan bizê bikare bibêjê ez zanam ez hemû tiştî zanim. Kesek nikare bêjê ez hemû tiştî zanim. Lê em muhawele dikin ku em fikrê xwe pêş bixin da em jî miletê xwe jî pêş bixin. Ez Ya weke dibêjê cihê baweriyê de me Kurdistan di rê de ye wê werê avakirin heke emrê min 50 bê 60 bê hejî ez dikarim xizmetekê ji bo miletê xwe re bikim wê rojê lê ez dixwazim di rêya vê xibret û tecarbê ku ez niha tê de herim ez gelekî tiştekê bidime hevdû ji bo wê rojê amade û hazir bim wekî her kesê miletekî Kurd xizmetekê bike ji bo welatê xwe. Belê. Tu dameznarê rêkxirawa Dajîn li Kurdistana Iraqê bûyî. Ji me re behsa vê rêkxirawê bike, çaxên damezrandina wê ma gelo hîn ew rêkxiraw berdewam e di karê xwe de yan bi xebata xwe piştî? Belê. Di wê demê de dema min Ez bi UNICEF û ware dişuxilîm Atiba Bîla Hudûd re me dît ew kesê kêm endam yê muaq kes guh nadê we û kes weke dibêjê derfet neda weke dibêjê alîkariyê bi ware bikin. Fikra min çi bû ez û kes çend kesekê ji xelkê Kurdistanê meselen heta çend mesûlin jî tê de bûn. Min fikra meşrû kamil min nivîsand min got ino em alîkarîkê bidine we. Teqrîba salekê em lê xebitîn û îdanê weke dibêjê min xwe tenazulî serê kir min da du kesê weke dibêjê cihê emanetê bûn û ew niha ser wî îşî berdewam in. Şuxulê min bes ez ava bikim tiştekî însanî bikim pişt xwe bigîrim ne ku ez tê de kar bikim menfîetê ji xwe re bibînim. Menfîetê ji Aha yani tu em bêjin tu bes tu tenê em bên alîkar ez niha gihîştime gihîştime ka xebatê te. Tu alîkariyê dikî ji bo xelkên din şirketa çêkin, tişta çêkin û tu pişt re jî piştî ku mehema te qediya tu dî piştê xwe didî wan. Ha ev min ha kes tê gihîştim. Yanî min got çawa min got min got belkî ev şirketa şirketa te ye tu tê de rêvebirî yanî mirov mirov ser hev nikare ewqas fîrme ava bike. Ha fîrmeya hineka ye lê tu Di îxtîsasê xwe de xizmeta wa yani tu rêj pêşiya wan çê Belê. Çawa tesîrê li ser însana bike tê çawa meselen îro meselen şerîka ACOA ya Efrîqiya qabîda çawa meselen wê bê şerîkeke alemî çawa nîqat weke dibêje nuqta duafa însanê sûkê de naskê çawa tiştê xwe bifiroşê ha ava yanî yanî bes ji aliyê fikrî nefsî eqlî û îctîmaî ve me danî. Belê mamosta belkî hinek pirs kin ji te. Çima tu wilo çima kesek gelo heta niha ji wana telefone te ji te re lê kin yan ji te re bêjin. Were li gel me kar bike ji bo rewşa te yî madî jî jî pêş keve yanî tu ji bo xwe napirsî gelo? Ji bo xwe dipirsim û ez û xwe jî weke dibêjê wekî weke dibêjê berî vê derfeta ku te dayî min bi xwe ser telefonê em me peyv kir jî û min çi tiştin ji te re şiyandin yanî. Bi xwe li Îmarat û xwe mistişfek yanî teqrîben 11 qat bûn ji min re bi xwe vekirin ez wê dê kar bikim. Ji ber sîstemeke nû weke dibêjê yanî ew sîstema min weke dibêjê el ewel min new'î fi şerq el ewsat bû û ev weke dibêjê tişt cem me hene delîl jî hene û tişt hene û min ji xwe re tiştên ji te şiyandin jî rastî. Lê dîsa dibêjime te. Ya ku îro ez dest pê bikim bi însanekî re destê xwe bikime destê wî de îro ez dikarim bikim. Lê heta weke vê kîlîkê ez dixwazim ez ji xwe re dibêjim yanî çima bila ne kurd bê, çima bila ne yekî ji zimanê min bê, ji welatê min bê, çima kesekî xerîb bê meselen. Ez arîkarî didim ewa ke heval ke dost nabêjime te ne. Lê ku ez herim pê re ke fikrê xwe hemûkî bidimê de ez nikarim vî tiştî bikim. Heta berî niha me behsê kir jî mamosta me got ez hêvîdar im ku rojekê hikûmetê kurdî, siyasetmedarê kurd licnekê çê bikin, dewlemendê kurda wekî rêkxirawekê çê bikin ji dewlemendê kurd re, ji kesekê zanyarê kurd re ser bi xwe bê ku tu bêjê tu bi vî rengî an tê vî rengî bê xelas ser bi xwe bin yar arîkariyê bidina çi kesê ku nikarê weke dibêjê xwe pêş bixê em wa kesa jî destê wa bigirin em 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 xwe ava bikin xwe bi xwe em destê hevdû bigirin. Mirada min jî ev e mamoste. Bûyî ji firmeya Ara 77 a navnetewî ji bo bazirganiyê bazirganiya navnetewî. Armanca te ji vê fîrmayê çi bû û çawa heta niha heta vê gilîkê hingî tiştên ku te kirine yanî çawa em bêjin yanî te ewqas ked bi vî rengî daye tu niha dema tu qonaxên jiyan û alîkariya xwe li gel fîrmeyan û rêkxirawan dibînî. Tu digihî çi encamê, çi netîceyê tu çi ji xwe re carna dibêjî? Ke biraderekî min e, dostekî min e, dawa alîkariyê ji min dike. Ez xwe dibînim, ez xwe dikim cihê wî de. Ez dibînim ev însanê ku dawa alîkariyê ji min dike, ez xwe dikime cihê wî de. Ez dixwazim alîkariyê bidimê de ku bigihê serkeftineke mezin. Îro ara 77 navê wê belav bûye, navê wê mezin bûye. Yanî sehmê wê mezin dibin, ketiye şeraketekê re bi gelek şerîkatê neqlê Tirkî de yê Ewropî de jî îro mekatibê xwe li Elmanya û Ewropa jî wa hêdî hêdî divekê. Ew kese rast e dost û birayê min e lê weke dibêjê ew jî weke meseleta şîrîka ICOA min ji min re hate cem min malê rûnişt demekê gote min ku ez dixwazim tu meşrûekê bidê min tu dê geleka bide min jî. Ji bo wilo meselen min ev meşrûê hadayê da min şexsiyeta wî heliland min gelek pirs jê kirin di sê roja ez mame pê ve û min meşrû kamil yê weke dibêjî şerîka wî fêrma wî ya duwelî çêkir û min çend tiştin bingeh nedî jî pê ve girêdan. Dema teqdîm kir ji bo dewletê dewlet cih da muwafeqa weke dibêjê dayê da û tişta ku ez ji min tê xwestin ji wî kesî ew kese rastî gelek malbatê Kurd yê êtîm xwedî dike. Dema ku wilo dike ez xwe dihisim ku keeno ew pere hemû hatine ji min re. Rast e ez tiştekê jê nastênim. Dost û birakî min e wekî çi kesî dîtir. Heta li Kurdistanê jî gelek jê rojnamevanê Kurd tu bi xwe dizanî mamoste jî gelek jê min dewre muhadere danewa heta mamoste ciwan Mîranî rehma Xwedê lê bê yanî mamoste Doktor Mesûd profesorekî Kurd e ji Camia Parîs xwe jî li wir ders dan min û xwe jî ders wê di heftiya da me dane yanî weke dibêjê yanî muzî an jî weke dibêjê sehefiyê qenawetê Kurdî jî Li wê dê jî mamoste ciwan şehada endamê sehefî yan endamê rojnamevayê Kurdistanê da min. Ez xwe ne yanî weke dibêjin ne sehefî me bes ez ilmin nefs îlamî ez karê min e ez xweşik vî tiştî ez zanim û ji bo weke dibêjê ew jî tiştin ziyade ne tên weke dibêjê çi qasî tu bidê wilo ji te re jî tê rastî. Çi qasî tu ji dilê xwe bidê wilo ji te re jî tê. Belê. Mamosta divê hinek ji te re pirs kir yanî fayda te yan sûdaya te di vî alîkariyê de çi ye? Yanî tu ewqas alîkariyê dikî. Lê ne divê em bêjin gotinek heye mirov divê mirov jîndarekî bi armanc e. El-însan kain gaî. Yani divê illa gayetek dû mirov hebe, armancek hebe. Alîkariyê ne wisa. Yani mirov ne wilo wilo ji xwe belaş mîsalî ye yan belaş wilo pak e. Ekî tiştekî wî jî heye dixwaze pêk bîne birîye van alîkariyan. Belê. Dîsanê feydam tê de heye. Feydam çi tê de heye? Yek jê ew xwenda ku ez dikim û ew fikrê xwe û hizrê xwe ku ez didime yanî weke dibêje teqdîm kim ji wan insana re. Yek jê ku ez hisabat bên yan jê teqîma şerîkê ji min re tê ez bi xwe ji min re weke dibêje îmkaniyatê min yê fikrî zêdetir dibin. Îmkaniyatê min yê eqlî zêdetir dibin. Stratejiyata bêhtir ez nas dikim. Ew şerîka ku ez ava dikim ji dostê xwe hevalê xwe re rast e nisbeta pere hinek ji min tê nabijime te na. Hemû ne belaş ji we re çêdikim. Yanî ez heqê destê xwe dibim ke meşrûê şerîkê sax lê dîsanê weke dibêje ez muraqib tê de dimênim û musteşar jî tê de dimênim. Her sal weke dibêje her qîmeteke dexlek heye ji min re ne ku weke dibêje belaş e belaş e. Lê ez xwe ji min re çi meşrûê ku ez ava dikim çi tişta ez alîkariyê didime we Ez îro nuqta weke dibêje nuqta daf û nuqta quwe wê şerîkê nas dikim siba ez dikarim şerîkeke jê meztir çê bikim yeke jê çêtir çê bikim. Îro hemû tişt ne madiyet e. Xibre û tecaribê însan çi qasî hebin bêhtir însan dielimê, bêhtir însan ji tecribê xwe dielimê. Belkî ez tiştekê çê bikim çek xelel tê de hebê jî. Bes careke dî çê bikim xelel tê de namînê. Min xeletê xwe nas kir. Ez jê gelekî dielimim mamosta. Îro gelek jê hene meselen dibêjin tu çima te gelekî xwend. Îro xelk gelek jê heye ber heta berpirsyarê meselen ku te kerem kirî te gotî yan jê temaşevanê te jî gelek jê hene fikrê wa bi madiyetê ve girêdayî ne. Îro ku zanebûn di tişta de jî nebê çi qasî madiyet hebê madiyet wê rojekê wê herê. Lê ku zanebûna te tiştekê de çi qa berferetir bibû tê madiyetê rojekê tê bi rengekî feretir tê bibînî. Belê. Belê. Ji ber çi hinek hinek vê pirsê kirin gotin ji ber li Ewropa bi taybet tiştekî belaş nîne. Ê mirov ku tiştekî bike divê divê pirs bike divê bêje mesela perê pere bi duwê heye yan nîne divê ez ji ber dem dem diçê heqê demê ku ez dibihurînim bi demê bi kêmanî. Belê ji ber vê yekê. Belê. Ew dema ku em behsê dikin. Ekrem Kitî pirsekî ji te dike dibêje çima tu saziyekî Kurdî li vir çênakî? Ji ber em wek Kurd tu dizanî gelek pêwîstiyê me bi yên mîna te hene. Ji bo xebatê birêva bibin, ji bo ji ber Kurd Kurd kesayetin pispor gelekî di nav Kurda de ku hebin jî jî ne berz in, ne berçav. Mamoste ez naxwazim weke dibêjê min got ez hej rexnekê nakim lê ez tekîdim serê 100% kesek temaşevanê hêja weke dibêjê niha bi te re jî û kesin navin hene jî tu bi xwe şexsî tu wan nas dikê. Ez xwe rewşkar im ji we re jî ji ser weke dibêjê çalakî kurdî û tiştê wilo hemû ji min re tê gotin û ez jî ji we re alîkarî dikim. Bes weke dibêjê ji dûr ve rastî gelek alîkariyê dikim, gelek şixulê min heye ji aliyê weke dibêjê mueseseke kurdî ava bikim. Heta akademiya ku hem ava kiriye online Ez vî karî berdewam serê. Gelekê sedê xort û keçê kurda hene me şehade dane wa bê beramber. Belkî nihak dîsa bêje çima bê beramber. Fikrê min ew e ew însan xwe ava bikê. Dîsa ev jî alîkarî ye. Lê ji aliyê di Ewropa de meselen em wa dewra di wa tişta ji Ewropîya re çêdikin em bê beramber çêdikin. Lê em ji alîkî dî ve pere ji alîkî dî ve jî em ji wa destênin. Bes ji aliyekî yê kurda ve heta niha jî weke dibêjê Ez naxwazim fikrê xwe ke dibêjim bikime madî ji vî alî ve. Fikrê xwe dixwazim Kurd îro destê hevdû bigirin. Hemû tişt ne madiyet bê. Hemû tişt ne newke dibêjê pere bin yani. Endamekî alîkarî di akademî di gelek akademiyan û herwiha gelek bernameyên xwendinê û bîr berdewam dikî yan tu pêş dixînî. Cem te em bêjin pirsa min ku lêkolînên belavbûyî li cem te hene yan em çawa wek lêkolînvan yan lêkolîner em xwe bigihînin vana ji bo em sûdê ji serpêhatiya te wergirin. Ger serpêhatî bi awayekî nivîskî nehatibin belavkirin, em ê bi çi rengî gelo karibin sûdê ji te wergirin, ji pisporiya te wergirin di wê meydanê de, meydana lêkolîneriyê. Belê. Dîsa dibêjim ez hij rexnekê nakim. Yanî karê min û xizmeta min weke dibêjê hemû nivîsandina ez weke dibêjê dikime kitêb yan jê dikime dewreke tedrîbî yan dikime semînar yan dikime muhadara. Yanî fikrê min heta niha weke dibêjê ser vî tiştî tê avakirin ino ez yanî heta ji morê weke dibêjê ino ez rûpelekê çê bikim yan ez tiştê xwe neşir bikim yan derekê de tiştekê çê bikim ez xwe rastî heta niha jî weke dibêjê bi wî tiştî nefikirî min rastî. Ez fikrê min hemû ser ez fikrê xwe weke dibêjê pêş bixim, ez xwendina xwe berfere bikim, nû kanê weke dibêjê rojekê ji roja ez derkevim. Heta weke niha dibêjê bi zorê te em te em anîne ser xet ser ji bo weke dibêjê dost û biratiya neqeba me de jî weke dibêjê telbiyatan lî telebê. Ti savê inşa wala jî vê yekê kêfxweş dibim. Yekî wilo wek henek dibêje Ekrem City dibêje tu karî kesayeta min kesayeta rêber şîrove bikî na tehlîl bikî. Belê. Em niha werin pirsekî din gelo mêvanê te aborî, ekonomî, xwendiye a ku dikare van projeyên serkeftî plan bike. Te têgihiştî vê yanî gelo mêvanê te aborî, ekonomî, xwendiye ku dikare van projeyên serkeftî plan bike. Ên em bêjin niha van şirkeyên ku banga alîkariyê ji te dikin yan şêwirdariyê ji te dikin. Wan kesana bi xwe yanî di warê aboriyê de pispor in. Belê. Ha, yanî di vî warî de zîrek in, karê wan ev yeka. Ew karê wan weke niha meselen tu bi xwe dizanî meselen niha li vê dê li Elmanya jî ez 120 kes mozif hene ez mesûl im ser pêşketina wan. Yanî kesin xwendevan in yanî weke dibêjî xwendewa jiyan jiyan me jî berferetir e lê ew weke dibêjê ji alîkê ve ji beşekê ve aliyê tetwîr û yê fikrî û nefsî jî ez weke dibêjî alîkarî dima wa jî nefsa rengî weke di nefsa wî karî de jî ji aliyê wa kompaniya wa şerîka jî ji aliyê pêşketinê ve meselen warê ware me. Belê. Niha em vegerin zangoyê Helebê. Derê ku te tu jê em bêjin xericî, tu jê derketî di warê zanista derûnî. Wa çaxana tu niha dema vedigerî û dibînî em bêjin pirtûkin fêrkirinê, fêrkirinê vê zanistê, menahic. Tu wa çaxana tu menahicê Sûrî di warê ilmi nefs de tu çawa dibînî, çawa dinirxînî? Ji ber ku te li Te magister yanî te masterê li Zangoya Atlantayê Amerîkî te xwendibû jî ne wisa? Te niha tu cuda cudahî helbet heye. Ji min re behsa wê cudahiyê bike di navbera xwendinên ku te li Sûriyê bihorandibû yan te qedandibû û masterê a li ku te li Zangoya Atlantayê Amerîkî te berdewam kiribû. Heta li vê dê jî li Almanya jî mesela ne wesî ya Atlanta tenê jî li vê dê jî meselen ez şeş heyva çûme zankoyê li vê dê jî Minhacê medresê meselen medresê Sûrî an zankoa Sûrî bi xwe ya Helebê taybet weke dibêje gelekî qurs bû gelekî weke dibêje bi qewet bû ke melûmat ke merîfet li vê dê li Elmanya heta ya ya Emerîkî jî minhacê we rast e melûmat hene bes ne wekî dibêje ino bi rengekî wilo gelek melûmata teqdîm dikin yan gelek melûmata didin îro meselen li Helebê tiştê ku me dixwendî yanî Gelek melûmat tê de hebûn. Gelek meselen behsa şexsiyeta însan dikir, behsa terîqeta tefkîra wî dikir, behsa jiyana însan dikir. Yanî gelekî bi rengekî berfere bû. Bes li vê Heta vê astê yanî heta vê astê tu dibînî ku ku yanî cem e yanî asta. Pêşveçûnê û xwendinê di vî warî de li Sûrî pêştetir e ji vê yekê maqûl e yanî çêkî bi vî rengî. Beşar hinga çûyî reqema camea Şamê û Helebê giha çi qasî ji nav zankoyê cîhanê de? Nizam çi qasî? Yani giha 1020 e. 1020 ne hindik e. Navekî gelkî mezin. Yani teqrîben Beşar ket bi heyvekê cih de zanko yani zankoyê Şamê ya Helebê ya Şamê cih de navê wê bilind bû. Îro got menhacê medresî meyzênê, menhacê îro Ewropî meyzênê, belkî gelek jê hûn hewin Ewropa ne, hûn di hîna xwedinê de hûn çawa xwendina wê çawa ye. Xwendina wê îro meselen îro ilmin nefs û ilmin nefs û ilmin îctîma li vê derê meselen em ketine tê de meselen vê dê em semînara de bûn, me jî çû weke dibêjê dostê xwe re ware em diçûn wê derê û heta hinga me şehade jî edilandî şeş heyva weke dibêjê te'dîl me çêkir. Yanî menhacê dirasî gelkî sehl e. Gelekî asan e. Ti zehmetî tê de nîne rastî. Yanî bes dibêje te fêhm ke bes hefz neke. Menhacê dirasî yê Ewropî dibêje te fêhm bike. Tu dikarî ji cem xwe de tişta tehlîl bikî. Tê elemeta ser bibê. Bes zanko Helebê newlo bû. Kopî past. Divê tu hefz kî tu weke wê dênî. Çi nabê tu reya xwe dênî. Erê rast e. Vê yekê te re gel te. Belê. Taybetî Ha, bi taybetî ba me di wêjeya erebî de sala siyan menhec behs hebû. Ez çiqas ji vê madeya ew bûm, bêzar bûm. Yani hingî nexweş e. Hingî doktorê wê dibêje divê tu kopî bikî. Yani ez ne tûtî me, ez mirov im, divê ez nerîna xwe bidim. Na, divê tu weke ku doktor yan weke ku di pirtûkê de heyî divê tu bersivê wê bidî. Çê nabe tu tiştekî ser zêde. Belê mamoste, îro jî gom dihêna xwe bidinê de li Elmanya jî ev teqrîben çar pênc sala navê dextorê Sûrî herdem reqema yek e meselen di Elmanya de. Her yê herî jêhatî yê herî bi qewet Sûrî ne. Meselen xelkê roj yanî xelkê ku li Sûrî xwendîn weke dibêje gelekî xwendina we bi qewet bû heta weke dibêje fikrê we jî bi qewet bû. Îro çima mesela di cîhanê sax de Sûrî gelek tiştê we hene. Gelekî weke dibêje pêşketî ne ji alî xwendinê ve. Ji ber xwendina Sûrî bi xwe jî weke dibêje ya Sûrî û ya Misirê heve girêdayî bû berî niha. Minhacê dîrasî ya Sûrî bi xwe nehate edilandin. Ke minhac tetwîrî nehate edilandin. Ma weke xwe. Yani tedîlat me basît. Belê. Tu xwendekar bûyî em bêjin di warê doktoraya de di ilmê nefsê klînîkî. A ji bo em bêjin tenwîmê razandinê mixnatîsî te hinekî vê zanistê ji me re bide nasîn bi kurtasî yanî ev çi ye ev mesela îlac tenwîm mixnatîsî û em bêjin zanista derûniya klînîkî çi ye? Belê. Gelek jê hene weke dibêje travma pêrşê dibin. Gelek sedematê weke dibêje kûr pêrşê dibin. Sedemat in çê dibin ew sedemat bi xwe yanî pêra kûr e. Yanî weke dibêje textorê nefsî nikare îlac bike, bi derman nayê îlackirin. Tenwî mixnatîsî dema weke dibêje tê razandin ew kesa tiriya gotinê re bes şiyar e, çavî vekirî bin, çavî girtî bin lê weke dibêje bermecek îdafî ser eqlî wî dibe ino texyîr pêr çê dibe. Nema ser hişê xwe ye. Tu çi bêjî de, tu çi awamira bidiyê de weke te çê dibe. Yanî di vê riyê de jî ew sedma ku wî însanî xwarî cih de jê diçê. Yanî cih de tefaulê pê re dike. Çima ji ber çi îro eqlê waî heye û eqlê la waî heye. Erşîfek e. Eqlê niha weke dibêje yek dêw distênî, bi eqlê xwe dêw distênî. Lê xibrat û tecarib û melûmat û sedematê ku însan re çê dibin hemû dikeve erşîfekê de dibêjinê de la waî. Yanî îro ev erşîfa ha Tê dagirtin bi êş û elem û bi girî û yanî weke dibêjê bi zehmetbûn ve. Em vê cewê kêşê ji wî alî ve em îlac dikin. Dema ku em wa temîma netîsî çê dikin em ji wî alî ve îlaca wa dikin. Ev temîm mixnatîsî jê re teknîk û cîhaz gerek in. Em bêjin lê çawa ye îlac bil kelama kem bê axaftin bi axaftinê û. Îlac bil kelame û niqat in hene weke dibêje nuqtan hene di cismê însan de destê wa de ne yan jî sê ne rengekî wê heye. Îlac bi tenwîn manatîsî teqrîben. 38 rengê wê hene. Ne rengekî tenê ye. Îlac bil kelama, el îlac bil sewta, el îlac bil tereddud, el îlac bil weke dibêje bil mosîqa heye gelek new'ê wê hene. Bes ya herî bêhtir bi gotina ye, bi ştexaliye ye. Belê, meselen herekatên hene yê dest in têkişînê cih de, meselen tekşand rane hene cismê însan de birin tê dixitênê cih de weke dibêjê însan biçekî dixew veçê. Bes ne ino dirazê bes biçekî îlo sist dibê. Û di vir de bêhtir irsal û istiqbal lil malûma weke dibêjê ji malûma te re çêbê. Belê. Dema tu niha neytê te heye tu em bêjin bi zangoyên Rêveberiya Xewser a Bakurê Rojhilata Sûriyê, Rojavayê Kurdistanê. Tu dixwazî peywendiyê xwe bi wan re çêkî yan te çêkiriye? Pîlanên te ji bo Rojavayê Kurdistanê gelo hene? Ji bo vê vî zanistê vê zanistê bêtir pêş de bidî yan destê alîkariyê dirêjî doktorên wê zangoyê bikî? Rastî heta niha peywendiyê min nînin lê ez dixwazim weke dibêje pêşerojê ez vî çitî vî karî bikim heke alîkarî bê heke pêşketin bê çi rengî bê weke dibêje ez xwe bigihînim xizmetekî jî li wê dê bikim rastî lê heta niha rastî peywendiyê min nînin. Mamosta pirtûka te yê dawî ser xêrê bê, pîroz bê. Navê wê Nehêneyên Cîhana Mêr. Te çima behsa mêr kirî tenê û te behsa jinê di vir de nekirî? Dibe ku jin yanî em bêjin lêpirsînê li te bike. Em bêjin çima te bêtir behsa zila mêra kirî li vir di vê pirtûkê. Ji me re hinekî behsa çîroka vê pirtûkê û mijarên herî giringê ku te aniye ziman di vê pirtûkê de. Belê. Kitêba Esrar Alem Recul û Fehm Psîkolojiyet Rîcal îro min çêkiriye ne zilam re min çêkiriye rastî ji tenê re. Min çêkiriye ji jinê re, ji dê re, ji bav re ye, ji her kesî re ye. Ji ber dîrasat dêhna xwe min dayê de çi dîrasat û ebhatê ku çêdibin li cîhanê hemû behsa zaroka û jinê dikin. Yanî kes behsa weke dibêje aliyê ku derfetê bidê aliyê tefkîra zilam, eqliyeta wî, nefsa wî, jiyana wî, çawa xwedî dibê û çawa mezin dibê û çawa dibê xort, Çi zehmetiya dibînê kesî behsê nekiriye ferebûn. Min dixwest ez ber ferebûneke mezin bidimê de û behsê bikim û tê de weke dibêje kûr û dûr her meseleta tefkîra wî çawa çêdibêt weke dibêje ettenşî elfikriye wel atifiye wel eqliye çawa mezin dibê. Gelo ew pîreka ku wî zilamî xwe dîtikê wê zarokê xwe dîtikê heta dibê zilam. Ew kitêb ji wê pîrekê re ye. Bêhtir ku ji wî zilamî re ye. Ji meselen nefsa xwe fêhm bike, tefkîra xwe fêhm bike. Îro kitêb weke dibêje qatî ji pîrekê re ye, ne ji zilam re ye. Ji bo îro em gelekî dibênin kêşey weke dibêje meşakilê berdanê çêbûna. Çawa pîrek eqliyeta zilam fêhm bike ji bo malekê ava bike. Çawa danûstandinekê bi zilam re bike. Ji bo weke dibêje danûstandin neqebawa de bêhtir weke dibêje bêhtir ji hevdû fêhm bikin. Û ya di duwa jî min xwe jî weke dibêjê niha kitêba di duwa ser jinê ye ez wî jî dinivîsim. Lê bêhtir niha min dixwest inu ya zilam weke dibêjê bêhtir derkevê ji ber rastî weke dibê gelek textor bûn dostê hevalê me hebûn dema min ev fikre ji wa re got heta yê elman jî kêfa we gelekî hat ku hê kesî ev tişte nenivîsandiye bêhtir ser jinê û zaroka tê nenivîsandin. Lê bi xwe weke dibêjê rîsala me bi xwe ji jinê re bû ne ji zilam tenê re. Belê. Yani ev pirtûk mamoste te pirtûk pêşî bi zimanê almanî nivîsand lê kê tu zimanê almanî binivîsî. Bi zimanê erebî min nivîsandiye niha terceme kiriye îngilîzî û almanî jî. Ha tu em bêjin bi çi rengî tu îtîmad bî ser yanî mutercimên hevalên te hene kê ji te re terceme bikin lê carne Ji ber ku niha em bêjin teqeniya GPT çêbû a zeka sînaî tu niha tu vê çawa dibînî? Ev ev heta çi radeyê mirov karê sûdê ji vê zeka sînaî wergirê di warê tizê? Hûn nikarê baweriya xwe her kes rastî pê bênê. Tercûmankî weke dibêjê di riya dewletê re weke dibêjê miho bidiyê de baştir e. Bes yek dikarê weke dibêjê Microsoft Translate bi xwe jî heye. Diqeta wê teqrîben 80 not e jî ew jî baş e. Tu dikarê weke dibêjê kitêba erebî ya yan jî tu bi zimanê kurdî erebî danîbê û ew tişta ku te tercûmandî her duka pev re bidî de weke dibêjê biçekî sivik bê ser te barê pera jî. Hinekî dibên meseleyê zekaya istinayê GPT jî ew jî jî yanî carna tercemeyê baş çêdike yanî. Yanî îro em bêjin di va demê me yê niha da pêşketinek mezin çêbûye di wî warî da em hewl dibidin. Jê sûdê wergirin. Ji ber ku heta ku mutercemê muhelleb bi îhtîmala yanî ce tu bi xwe jî zanî çiqas pirtûk hene tercematê xwe re diyên. Yani ne ji dil in. Yani ne hemû ne hemû werger bi astê wan wilo xurt e karin ji dil mafê pirtûkê te yanî bidinê. Mamosta em gihan dawiya vê bernameyê. Ez gelek kêfxweş bûm bi naskirina te ji nêzik ve û temaşevan û jî te nas kirin. Ez naxwazim peyva te yê dawî guhdar bikin berî ku em vê xelekê bi dawî bikin. Kerem bikin. Ez yekemîn gelek spasiya te dikim û spasiya temaşanê hêja dikim jî û kêf û xweş bûm danûstandinê re bi îro weke dibêjê Te derfet da min ez piçekî biştexlim ser heke ser jiyana xwe bê ser karê xwe bim. Lê gotina talî ya ku ez bêjim ino ez rastî dixwazim xizmetekê ji miletê xwe re bikim ji xort û û weke dibêjê keçên Kurda re bikim. Ev daxwaziya min e rastî. Lê pêşerojê ez Ez ê peywendiyê weke dibêjî peywendîke mezin çê bikim jî û ez ê akademiya xwe jî pêş bixim ji bo ez rêka berferetir pêşiya wa kesa vekim û alîkarîke mezin jî bidime wa. Daxwaziya min ev e rastî. Em jî li vê hêviyê ne ku yên mîna te karibin rolekî çalak bilîzin ji bo pêşveçûna ronakbîran, pêşveçûna zanyaran û her wiha armanca vê bernameyê jî ev e, bernama min ku Rehnî bide ser kesayetên mîna te ji bo civak wana nas bike, maf bide wan jî jî û bi wana re jî jî têkilî û peywendiyê deyne ji bo xebatên hevbeş. Em gihan dawiya vê xelekê heta xelekeke din bimînin di xêr û xweşiyê de. Şev baş.